Betalê musîbete ji wî şe'bî re te zanî hemî sebebê hicre çêdibê yanî betal welat xira dikê hicra çêdibê cemî yanî betala kevica kiyê bi vê tiştê rabê kiyê betala yanî kêm kê şe'b tev hicirî kes nîne istismarat ma kê istismarata bikê divê yek pera bîne ji ecnebî bê xaricî bê hemî perê xwe birine xaric pere nemane serê sedê belkî 25 nemaye. Nisba betalê niha di vî wedayê ha de esbabê wê meşakilê Şamê çêbûn. Ekteriyê va xorta niha li vê derê betal hemû benî hal Şamê ji xwe re dişixulîn. Lê piştî meşakilê hal Sûrî çêbûn, meşakilê Sûrî zêde bûn, nisba betalê li cem me zêde bû ji ber vê yekê. Û tişta niha meselen tişta lazim ku betal nemînê weke va şerîk şerîkat mesela weke meamil çêbin, şerîkat çêbin. Gelek munezemat va dere hene we'd dane me. Yê munezema hene li vê de we'd dane me gotin û ala esas şerîkata çê bikin ji bo nisba betalê kêm bibê. Ev nisba betalê kêm dê meselen pê meselen yanî welatê me pê tesîr dibê pê pê weke weke çeka birîndar bibê. Cemîê va xortê hem meselen dihecirin, derdikevin. Ew wê betal bi maxtê şixulek heba meamilên heban tiştin heban wê ji xwe re bişixuliyan taban alem wê nemaba betal û alem feqîre mesrûfa wa heye û wê taban wê ew jî mesrûfê wa hene dawa mesrûfa dikin dawa filana dikin wextê şixul nebê mayê çi bikin. Gihênê mujtema me tu bi xwe dizanê yanî digihênê we labid illa digihênê wextê betalî hebê wê fiqir jî pê re hebê wê manewiyatê mo jî neqewî bin wê yanî her tiştê mo jê tê kirin yanî gelek kêmayî çê. Dixwazin firs li emel çê bibê vê mentiqa me de û em vê lê dixwazin bes tenê kes nemîne betal û sînore ne ji me re vekin va dero bes tenê ev tenê heye. Dixwazin ke her kesî mensibê xwe nefikirê mesûl e xasetin miletê xwe yê Kurd bifikirê û xwe nefikirê daîmen lê inu însan gava xwe fikirî pêş nakevê. Tesîratê wê mesela derkevin çin denê dît şoxulê. Yani çiqa şoxul hebe çi hêvtir herekeyê çêbê hemî tişt bi wezîfa wa ve girêdaye teqrîben. Ê nefsî betal malê dirûyînê bê şoxule aciz dibe ne darûrî. Rast e kî de gelek cara alem mînê betal derdikeve şara tevlî hinekê nebaş dibin gelek.